Ji ber armanckirina avahiya dibistana navçeya Cirin ya rojavayî bajarê Girê Spî ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve, şagirt û mamoste neçar man ji dibistana xwe derkevin û berê xwe bidin vê avahiyê da ku xwendina xwe berdewam bikin. Mamosteyên vê dibistanê dibêjin ku ew li ser jiyana zarokan metirsîdar in û tevî ku veguhestine nav malan, lê dîsa gava ku dever tê topebarankirin ew neçar dimînin ku çawa zarokan biparêzin. Ji vê derkê me mekteb vekirî ji ber ku mekteba hana nîzamî tê qesifkirin bi şekil yewmî. Ji ber ku tilab û şagirt birîndar nebin û tiştek nebin. Tilab jî kêm bûne ji ber ku qesif hate mektebê pir ji malan derketin û qesif bi şekil eşwaî dûm hê. Ji ber vî hawî êjmarê tilaban kêm bû. Êjmarê tilaban şagirt niha 20 şagirte tenê ne. Rêveberiya Gundewarên Rojavayê Girê Spî serrast dike ku ji ber êrîşa Tirkiyê pênce dibistan yên gundên ku ketin di bin desthilatdariya Tirkiyê de hatin girtin. Her wiha 28 dibistan yên gundên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ji ber metirsiya êrîşeke nû û topebarankirinê û koçberkirina xelkê wan gundan deriyê dibistanan hatin girtin û li çend gundên din jî zarokan di malan de xwendin didin. Tedî hejmarê dibistanê me alanê Girê Spî de di navçeyê Beldê Cirin de am navçeyê kantona Girê Spî de pênce dibistanin ana 28 dibistan di milê xetê milî cebheyê de ne. Ji ber wî ewna dest çete dane ana înek dibistanê me xetê cebheyê de hene ama ew dibistanana me sekinandine ji ber ku tedî rewşê şer e yanî her timî top tên anî her zêde jî dema dewletên Rûsya tên vê milê di vê milê re dirin tên her zêde jî piştî dewletê Rûsya tê derbe dişuxile ji ber wî yanî em jî dixwazin ino ev zarokana yanî ti êşegê nebînin ji ber ku hîn zarok in hîn ti jiyana xwe nedîtine em naxwazin ewna ti êşegê bibînin ti zirar bigihîn wan zarokana ji ber wê me ew dibistanana kilît kirine. Êrîşa Tirkiyê li ser Girê Spî û gundewarê wê pêvajoya perwerdê rawestand û tevahiya mamosteyên dibistanên bajêr û gundan ji ber metirsiya binçavkirinê bi tohmeta kar û xebata wan bi rêveberiyê re koçî bajarê Reqayê û Kobanê bûn. Bi vê yekê li gor mamosteyan pêşeroja zarokan dikeve çarnivîseke nediyar. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.